Dem baş temaşevanên hêja divan rojên karantinên da ji ber ku koronayê ku li hemû dinyayê bûye belayekê li serê mirovatiyê da em bi dilê xweş û hêviyên rojên ronayî da dîsa mêvanê we ne. Îrozî mêvanê me hunermendkî navdar û serfiraz Brêz Ferqîn Azad. Mamoste Ferqîn, tu bi xêr hatî bernema me? Silav rêj bi we jî. Serçavan. Gelek spas dikim mamoste, gelek spas. Mamoste, em gerçi mêvanê xwe hemra re em dipirsin, em dixwazin ji te re zî bipirsin. Ev rojê koronayê çawa derbas dibe? Jiyan çawa ye ene ji bo we? Jiyan gotinekî Kurdî halê me wek halê helawçiyê sêr tê. Berê wisa digotin gotinekî Kurda kevnar bi rastî jî eger ji bo tenduristiyê be ji malê derneketin baş e. Lê tedî kesên ku hînî derva bûbin û derva digerin hinekî ji xwezayî hez dikin ji bo wan hinek zor tê. Lê ji bo tenduristiya xwe dibe gerek em dernekevin, ev ya lazim e. Ama ev jî sedemê wê hinekî ez barim tedî ku hingî em bi xwezayê lêistin hingî me denga xwezayê xera kir. Xweza jî an heyfa xwe ji me distîne. Îja nabêje tu kî, tu Kurdî, Erebî, Lazî an tu kîja miletî dibî bibî xweza heyfa xwe ji miletê distîne. Ji ber wê yekê jî ev ya nîşanê me de ku em xwedî li xwezayê derkevin, xwezayê biparêzin, zêde bela xwe di xwezayê nedin ew ê ji bo me hemiya baştir be yanî. Ama em li malê ne, li malê dernakevin. Ez li Parîsê rûdinim, vay nezî meyekî mew nîvekî qediya ku ez hatime aliyê Roûenê, bajarê Jandak. Jandak wek hûn dizanin jinekî şoreşger ya Fransîz bû. Ez ana li bajarê me li mala kirîvê xwe me. Em bi hev re me û nîveke bi hev re qehra hev dikişînin ka em binin nindî çawa be. Pêş de ez barim karantîna rabibin hinekî jî baştir çê bibe ji bo vê nexweşiyê ji bê şofê em derkevine derve em lêviya wê yekê ne. Mamoste, rast dibêjim ji bo jiyan hemû re eynî bûye li Ewropayê Kurdistanê li arê Amerîkayê. Rast e jiyan kewa bûye kî em nikarin derkevin derve zî û em cê xwe da ronîkin û belkî ji bo yekê em tişkî bikin ji bo nî em li mal ne. Nizanim tişkî zêwa bawer dikim. Ez cana belkî hunermendê me re xeber dim dibên kî em li mal em tişta çê dikin, em müzîkê çê dikin, em helbesta dinivîsînin. Ew tişta dikin. Gerçi pişkî alîkî da zêz em bêjin pişkî zî baş bûye. Em haw bêjin. Ji bo nêwî zî mamoste ez pişkî zî dixwazim ez te pir aciz naxwazim pir te aciz bikim bi pirsê xwe. Na qet pirskirêk nîne. Rehet beşxere yani. Belê. Ez dixwazim pişkî zî qela Ferqîn Azad ji bo demekî zû da tu nava jiyana tekoşîn dayî. Tu karî pişkî zî beriya koronayê jiyan çawa bû? Tu karî pişkî zî qela xwe beriya koronayê ji me re bikî? Ez 1969 da li Farqînê li gundê Pîrexala hatime dinê hestê xwe ji gundekî Farqînê me û di salên piştî salên heftê û didiya wan me ji gund bar kiriye em hatine Farqînê. Sala heştê jî bavê min di tekelê da dixebitî. Sala heştê jî ji ber 12 îlonê bavê min koçberê metropolên Tirkiye bû. Lê beriya wî karê min ê hunerê destpêka min e hunerê heftê û 5 heftê û şeşa wan da dema çûm dibistana sereke ya yekemîn li wê derê mamosteyê min ê ku hebûn gelekî piştgirî dan digotin stranên bi Kurdî bêjin, stranan bibêjin, bi Tirkî û Kurdî me strana digot. Hinekî ji wê derê hate. Yekem car belkî bi sazê stran gotina min heftê û heşt e. Ew jî çûme dawetekî cîranê me hebûne Farqînê. Mehmed Esmer bû sazbende gelek xurt bû Farqînê meşhûr bû. Ew ê got were stran bêje. Yekem car min bi sazê li wê derê got lê destpêka min a hunerê sala notî bi albûma wek Koma Serdilan grûbekî me hebû. Bu grubê me dest pê kir salên notî da dema ku stranên Kurdî û albûm stran qasetên Kurdî
dema hatine serbestkirin gotin dikarin bibêjin wek fermî tiştekî tune bû ama bi gotinê gotin dikarin bibêjin me jî wê demê dest pê kire zimanê Kurdî zimanê min e zimanê me ye zimanê Kurdî zimanê me ye navê albûma min a yekemî bi sala not û sîya da jî min û Koma Azad hevdû not û yekî da davakirina navenda çanda Mezopotamya da hev nas kire paşê not û sisiya da ez tevlî Koma Azad bûm ew gavê ez dixwazim piçekî tevlîbûna Koma Azad ku wextê ku ez tevlî wê meselê bûm ez hinekî wî bibêjim ez meha not û sisiya meha yekî sisê meha yekî navenda çanda Mezopotamya li Amedê vebû ez jî çûme wê derê wek ziyaretê ez biçim Turan wana bibînim Koma Azad bibînim paşê gote were vir bixebite ez çûm heftekî deh rojê me qediya gotin tîyatrokî em hevra biçine tîyatroyê temaşekî em çûne beriya tîyatroyê gotin em cî girûnên ji xwe re şîranîkî vexwe me şîranîkî xor me çaya xwe vexwere midî Turan ji min re got em dixwazin tu werî Koma Azad de bixebitî Koma Azad jî ji bo min komekî gelek pîroz bû bi rastî hevalê ku te de dixebitîn Bawercan jî Şîlan jî Memo jî Turan jî kirêvê min ji bo min însanên gelek bi qedir û qîmet bûn min jî wan neşkande û ez tevlî Koma Azad bûm piştî Koma Azad heta nîro jî xebatê min ê çandê navenda çanda Mezopotamya berdewam dike ev nêzî 30 sal e wek xebatkarê çand û hunera Kurdî karê çandê dikim li Amedê jî yanî van 10,000 di not û yekî de çûbûm Amedê not û hefta da mecbûrî ji Amedê em derketin di 10,000 û di diya da cardinê vegeriyam a 10,017 cardinê ji Amedê ez hatime Ewropayê yanî neçar mam ji ber zextên li ser me û êrişên dewletên êrişên desthilatdar me jî mecbûr man em dev ji welatê xwe me terkand em hatine Ewropayê Evet malê belê mamoste fena hemû gelê me hemû a ew ê diasporayê da ew gedijîn fena wan rast e jiyan piştî daha zehmet e ji bo me li belê belê me a qisa qala muzîkê kir qala Koma Azad me kir em karin stranekî jî goderî bikin tu karî ji me re stranekî bêjî mamoste stranekî Koma Azad da min ew gavê yekem wext ez Koma Azad da bûm di albûmê Koma Azad da min di stranên gelerî hebûn me gotibû yek jî stranekî kevn bû hê jî gelek millet hez dike tê gotin bese bese delala min a gir berdayê canê min bese bese delala min a gir berdayê canê min hêsir kettiye çavê min mane bese delala min hêsir kettiye çavê min mane bese delala min delala min botan gulan iştimane şervanê me di navdane botan gulan iştimane şervanê me di navdane cengo halan serildane mane bese delala min cengo halan serildane mane bese delala min delala min bese bese delala min agir berdayî canê min bese bese delala min agir berdayê canê min hêsir kettiye çavê min mane bese delala min hêsir kettiye çavê min mane bese delala min delala min vayê em tevde bûne yek nêzîkî xelas bibêceng vayê em tevde bûne yek nêzîkî xelas dibêceng Rabin dost nû li me dereng rabem herin delala min Rabin dost nû li me dereng rabem herin delala min delala min bese bese delala min agir berdayî canê min bese bese delala min agir berdayî canê min hêsir kettiye çavê min mane bese delala min hêsir kettiye çavê min mane bese delala min delala min delala min mamoste saet xweş dengê te sağ Spas. gelek spas Sağ bin, spas dikim. Stranekî wisa bû. Yani salê not û sîya da Koma Azad da Belê. me vêya albûma Ewlî de belê xwendibû. mamoste Albûma Şemal Gelek. derê.
بله. مامۆستا مەقەلا تپر کەوا بچووک بیتە دەست بە موزیکێک کردیە. ji bo te müzik çi ye mamoste? Dibelê çawa dibînî ji bo jiyana te re? Yani min xwe dîtiye nedîtiye ez müzikê eleqedar dibim. Belkî wek teorîsyenekî di nav müzikê de me cî negirt ama müzik ji bo min jiyan e yani wateya xwe de. Ji ber ku bê müzikê bi rastî zor tê. Yani emrê me hinekî jî mezin bîye lê em wextê ku dûrî vî karê dikevin, dûrî müzikê dikevin, te dibê xewekî me tiştekî xwe henda kiribe yani. Hinekî ew tiştê me ye ev ay yani ku ez zaroktiya xwe jî bihesibînim nezî ama bêje 40 sal dibe ku ez vî karê dikim yani. 40 sal jî emrekî ye yani ne hindike yani. Ji bo min jî müzik jiyan e ez wî dikarim bêjim yani bi rastî jî bê müzikê jiyan nabe yani. O ji bo her kesî jî herkes Bele. müzikê godar dike. Îro di nerê gelek kes bê müzikê pêk nayîn. Ama zêde jî ez wextê müzikê dikim jî hinekî belkî tedî ew jî be ama ez zêde li ser müzîka Kurdî ya kevne şopî dixwazim bixebtim û wan stranê wî bibêjim. Dengbêjî û stranên gelerî zêde yani lêkolînên berê me dikire ser stranên dengbêjî û stranên gelerî yên daweta da datin gotin piranî jî ewan kara daha xweştir daha baştir ji min tê yani. Belê mamoste. Belê vêya ji aliyê te da müzîka we ye. Li alî çanda Kurdî da müzik mela wî çi ye? Ti ji alî we li de çawa dibînî müzikê? Yani daliyê çanda Kurdî da ji xwe wextê çand meriv dibêje te behsa çandê dikî çand jiyana milletek e. Eger ku milletekî hebe bi çanda xwe ye. Milletek hebe bi stranên xwe ne, bi folklora xwe ye, bi xwarin û vexwarina xwe ne yani. Ev ya meriv wisa dikare bigire dest. Lê milletê Kurd jî di wê yekê da çandekî dewlemend e. Li Rojhilatê navîn herî milletekî di aliyê ziman da, di aliyê çandê da, di aliyê nivîsên da, di aliyê pisporiya jiyanê da herî milletê kevnar milletên Kurdin. Di aliyê dinê de jî wextê ku meriv lê dinêre dwarê müzikê da jî yê herî dewlemend. Milletê Kurd e, müzîka milletê Kurd mesela bi salên 1935-56 di dinêrî li Tirkiye piştî ku desthiledarî pêş ketiye Kurdistanê wextê ku kirine bin destê xwe êrişî çi kirine yekem car karê wan ew biya gotine zimanê wan û çanda wan. Stranê wan bînin em bigorin. Bi sedan însan şandine Kurdistanê lêkolîn kirine wan strana kom kirine birine wan strana di arşîvên TRT da bi zimanekî dinê li ser wan müzikê Kurdî xwendine. Yani li ser wê jî dibe milletê Kurd di vê yekê de ew bi xwe li Xwedê derkeve. Ew li stranê xwe, zimanê xwe, çanda xwe, jiyana xwe, li hunermendê xwe, gerek li rûmetê xwe ew Xwedê derkevin. Viya biparêzin yani. Tim millet bê çand, tim millet bê ziman nikare bêje ez milletim. Em çi qas bibêjin em milletin jî em Kurdin û welatê me Kurdistan e Amed paytexta me eger ku em bi zimanê xwe neaxivin, eger ku em bi stranê xwe Kurdî xwe dernexin pêş, em bi govenda xwe xwe dernexine pêş, ew gavê tuwate me û Kurd û Kurdistanê jî namînane. Kurdatî û Kurdistanî dibe bi zimanê dayîkê. Tu bi çanda wî milletî eger ku tu pêk bînî tu lê Xwedî derkevî ew gavê ku millet zane tu Kurdî, welatê te Kurdistan e, Amed paytexta we ye û gelek jî li Rojhilata navîn tu milletekî bi qedir qîmetî ew gavê. Mamoste rast e em îro jiyan zîrana didin ser ziman bi govan de xwe em didin ser ziman. Ev dixwazin kê bi her dem brava be. Li belez piştî zî qala hunermendî, ji alîkî da hunermendî, ji alîkî din zî jiyanekî cuda heye jiyana te de. Tu demekî şaredariya Sûreyê de texebat kir û demekî te spora şaredariya serokî kir.
Em karin pişkî godariya vî demê bikin. Çawa bû vî demê? Ez sala notu yekî da şaredariya Amedê dixebitîm. Belê. Notu yekî da şaredariya Amedê xebitîm, notu hefta da em ji kar hatine avêtin. Wextê ku refa hate, ji ber wî jî me ji kar avêtin yani. Ama karavêtin ne ku wan xweste me dev jê berda yani. Mesela wextê hatin ji me re gotin hûn ê herine çopa bixebtin. Ji bo me pirskirêk nîbû, me çû çopa Amedê jî paqij kir, em di cê baxça da jî xwilîn, îtfaiye de jî me kar kir. Qet pirskirêk nîbû yani. Piştî demekî derbas bû, mecbûrî me dev jê berda, em çûne metropola. Sala 2000 didiya de wextê em cardinê vegeriyan Amedê, ew gavê demê hilbijartinê jî hebûn. 2004 da wek endamê Meclisa Sûrê em hatine hilbijartin, em û Birêz Abdullah Demirbaş bi hev re em xebitin. Abdullah Demirbaş ez ji spîrê gelek hez dikim. Taxima min bi rastî berê taximê ku me digir taximê Tirka yani hinekî wisa hebûn. Ama diba min taximê Kurda hertim cida bûn. Gote gerek hûn taximekî ava bikin. Ew jî şaredariya Sûrê taximek ava kir, gote tevî serokê taximê. Bi got ez wan îşa nikarim bikim. Mecbûrî. Birêz Abdullah Demirbaş li vê derê em silavê xwe ji wî re dişînin. O javalê me ku me ra meclisê de xebitîne. Em bûne endamê spîrê gotin tu berpirsyarî me kirine serokê spîra ya Sûrê. Me taximekî ava kir, ew taxim jî gelek serkeftî bû. Heta demek derbas bû, me gelek spîrciya da Amed spîrên dan taximê dinê jî. Gelek taximekî wisa bû. Piştî wî 2017 da piştî ku qayûm hate û van mesela çêbûn, me dev ji Amedê berda. Lê xebatê min ê şaredariyê ev 25 salê min qediya. Ez ji xwe şaredariyê de dixebitîm. Şaredariya Amedê de jî ya şaredariya mezin de jî ez nêzî 15 sala min kar kire, evan 2017 da em dev jê berda. Dû de îtfaiye de şixulîm. Paşê di karên çandê de ez şixulîm. Li wê derê çend projeyek ku hatin çêkirinê, di wan projeya de me cî girt wek ji medrese heta nîro muzîka Kurdî. Ew ya projeyekî me ku me bi hev re amade kir. Yani em bûn piştgiriyê wê proje wek şêwirmend me wê proje pêkanî. Yani piştî me navenda çanda Aram Tigran te vekirin. Ew jî dîsa girêdayê navenda çand Önera Dîjla Firatê û şaredariya mezin bû. Xebatên çandên wisa pêkatin. O êm jî di wê demê de jî xebatê min ê şaredariyê û wan karidinê jî bi vî newayê bû. Gelek spas mamoste. Şaredarî pir xweş Spas xweş. bêdiyat. Piştê müzik göster spor. Yani müzik spor tiştekî ku ez sporê hez dikim. Yani ez topê dileysim, zarokê min dileysin gelek hez dikim. Lê ew tiştekî ku min dixwest nîbû. Tiştekî wek talîmat bû ji min re. Gote tê bikî, min got ez nikarim bikim. Hevalê ku li wê derê dixebitîn gote na îlayî gerek tu werî. Hevalê min ê dinê jî kesekî dinê nekir yani. Ser bilê min ma mecbûrî ez bûm serokê spîrê. Yani bûm avakarê taxima Sûrê yekem car avakarê wî ez im yani. Ev zû hevalê ku em hev re şixulîn me ava kire yani. Ne ku me xweste em bikin yani. Ew mecbûrî destê me de ma me jî çêkir ama em dûr da serkeftî bûn. Piştî wî ji xwendî min dev ji karê spîrê berneda. Ez li taxima Amed Sporê de jî mesela min 3 sal rêvebertiya Amed Sporê jî kir. Ez dûr da jî min cî girte. Paşê di rêveberiya spîrên amatorî yên Amedê ya giştî federasyona wî de min cî girte. Ew jî nêzî 4 sala ez tê de wek cîgirê serok me tê de xebitîn. Yani karê spîrê û karê çandê ji xwe ew jî çandin. Yani ji hev nedûrin. Lê müzik cuda ye, spor jî cuda ye hinekî. Rastî. Mamoste, valî ena kava ûrmêzê godariye me dike, ew strankî dixwaze işte. Ez strana piskim kîje Kava. Gürkan Brajma bêje kîje stran. Stranê ji min re gotine. Gotine tekî. Mamoste dibe êdî bese. Êdî bese lê daye. Belê, em karin godarî bikin ena.
Ere bejim yani Gelek spas. amatine mem strana bej. Gelek spas. Evet. İdi besel dayı vayezde çim şoreşi hevalim tevçune mateni ezma merureşi sebramın levernaye dilemiş bu çiğ nehoşi megri dayı daykamın tevahem izlemi bekir İdi besel dayı vayezde çim şoreşi hevalim tevçune mateni ezma merureşim sebramın livernayı dilimmiş bu çiğ nehoşim megri dayı daykamın tevahem izlimi vekir ev jinuşim bibin gulu kulil kez ozana ev azad bifırın teyri bazlı asimana Baran serbest be bare ser nirgizu ser şilana Dilil bekşine dayı bikem nav govendilana Ev jenuşim bibin gulu kulil kez ozana Ev azad bifırın teyri bazlı asimana Baran serbest be bare ser nirgizu ser şilana Dilil bekşine dayı bikem nav govendilana Evina dilimin tizani giranu geleke Megri esre xwe pake jwan çavê xwe beleke Gerşey dibim mezelim nav dilê Kurdistan veke Ev dayka me hemyane vaya ticar ji bir neke Evina dilimin tizani giranu geleke Megri esre xwe pake jwan çavê xwe beleke Gerçeği dibim mezelim nav dili Kurdistan veke Ev dayka me hemyane vaya ticar ji bir meke Gelek spas. Em biz kava ümerzi slavê xwe dişeynin. Mamoste, walî hevalê Turanzî hepkê dixwaze. Ew jî dibe bira gerîbim bira bêje ji me re. Turan pır xerîb maye loma Belki zî. Bir tane maye loma Turan loma xerîb maye Rastî em silav ji Turan ji dişinin ez ê xerîbim bêjim eger Belê. ku pirsê we tu nebin yani Wala bêjim stran bêje tu dixwazî stran jî bêjî eger tu dixwazî tikê ew bikî em piştevî pirsa min em dîsa karin tu karî ji me stran bêjî. Çawa dixwazî em aw Se çavat karî pirsê bikî piştî pirsê ez yek bêjim piçek Belê. Mamos ez piştî dixwazim qala radyoyê bikim. Ji bo nîvî radyoyê ya ji bo strana Kurdî dirokî ye. Ti li ser stranên Kurdî radyoyê Erîvanê texebat kê hêja kir rastî gelek de hêja bû. Tu ji karî ji me re qala vî radyoyê ji me re bikî radyoyê Erîvanê ji bo arşîva stranê Kurdî hezînetê çawa bû? Ez yani wextê piçûk bûm min radyoyê godar dikir hezkirina min a stranên Kurdî û dengbêjiya Kurdî arşîva Kurdî ji bo yani bi rastî sedem menekî jî bavê min bû bavê min danî malê dengbêjî godar dikir ez hinekî min ewka min dengbêja ti nebû yani piştî ku demek derbas bû min fehm kir ku dengbêjî di çanda Kurdî de gelek cîkî qedir qîmet digire yani eger ku ev dengbêj nîbin belkî dîroka Kurda avqa jî nedate nasandin çîrokên Kurdî avqa nedate nasandin şerê ku li Kurdistanê bûne avqa nedate nasandin ji ber wê yekê jî min dest pê kir min arşîv çêkir ez diçûm ku derê wek geroka ama min top dikire CD biya kaset biya min geleke wana top dikir ev turan wana baştir dizanin ez li gunda digariya min stranên gelerî top dikire paşê sala not û hefta çûme Rewanê Ermenistanê ji bo bernamekê em çûne Gurcistanê û Ermenistanê li Gurcistanê anî hinekî tiştan me gotin wek qeydên vîdeoya dan me stranan dan me kaseta yek jî plaqekî dan me û plaqa ku tu kulîlkî ana dengê yani wek strana tu kulîlkê tê dabû
او مج ji Gürcistanê anî Keremê Ankûsî rahmetî Keremê Ankûsî ew jî di radyokê de dixebitî ew ya dame piştî em derbasî Ermenistanê bûn wexta em çûne Ermenistanê min dixewnê min dabû min digot ez zama rojekî radyoya Rewanê bibînim ka ji gel çawa ye em çûne wê derê yekem belkî derva ê ku çiye qeyd kirine me qeydê xwe jî li wê derê me stran ji wan got qeydayî çêkir ji wê derê min hinekî arşîvanî tiştan komar kir paşê li hinek derê dinê min top kir evan arşîva jî min anî bi hevala re parve kir min got xebatekî wisa ye yani em dikarin çawa bikin van arşîva cardinê li derxin millet godar bike radyoya Rewanê rewşa wî ne baş e ji ber ku hindê dewlet jî aboriyê nade wan nikarin tiştek bikin gotin em ew gavê weyne em li komê kom muzîkê em vana çap bikin min jî da hevala em ser wê arşîvê xebitîn heft heb albûmê ku me ji Êrîwanê anîbû me ser wir li wê derê derketin piştî wan xebata jî rojekê ez li me kemê tisel ber cama dixebitîm min stranê Kurdî stranê ku Kurdî qelibandine Tirkî el ser wî min dinivîsande genim hate genim bû turan wana gotin ya tu çi dikî min got ez ji xwe re strana dinivîsim ku ev stranê çi ne min got stranê ku mesela dema çûyîn de İzzet Altın Meşe Tirkî gotiye Celal Gürses Tirkî gotiye evê ku Tirkî gotine ez dixwazim wan strana cardinê Kurdiya wî bibînim got te dîtiye min got nezî 300 hebana destê min de hene wek min nivîsandiye gotinê wan jî ez dizanim ê ku gotiye jî kîne û ê ku vegerandine ji kîne ez wana tev dizanim gotin tamam min dî turan got ya ew gavê em projeyekî wisa çêkin ji xwe te dê mesela asîmlasyonê êrişên saziya dikin pirskirêkên wisa hene gotin ew gavê genim û turan gotin got ew gavê em vana vegerine Tirkî Kurdiya wî rastiya wî çi em wisa çêkin ê min got wala hûn zanin yani ana ev stran hene û me xebatekî wisa jî kir yani xebatê arşîvê hinekî ji Êrîvanê dest pê kir ama ciyê xwe jî gelek dîte bi rastî ji ev xebat gîştine gel em bi wê yekê jî gelek kêfxweş bûn di vê xebat de jî gelek hevalê me ê ku navenda çanda Mezopotamya dixebitin cî girtin yani Bilend Turan û Xanemîr û gelek hevalên dinê ser wê yekê cî girtin van xebatê Mamoste bi rastî bernamekî pir xweş bûye ji bo we kava ez piçûk bûm ez kava İzzet Altın Meşe me godar dikirin û paşê me Kurdî kava me godar dikirin me digotin kî vîya vî mêrikê me ji mêrikê dizandiye me digotin me awa difikiriya wî gelek yani bernamekî pir xweş bû ji bo vî aliyê da bi rastî ji bo stranê me û van müzikê te perwerdarî kiriye bi rastî pir baş bûye evana niha salên beriya heştê dema ez piçûk bûm min İzzet Altın Meşe pir hez dikir min stranê hemî dizanibû ama min dizanibû ku ev stran Kurdî ne min Kurdiya wan jî zanibû ez diçûm malê min vê mesela min hinek Tirkî digot bavê min digot kuro ev ne Tirkî ev rastiya wî Kurdî ye yani awa dibêjin yani mesela esmerim biçim digote ya min digote ev divê here loy yani di müzika Tirkî de di zimanê Tirkî de loy tune yani lê tune yani lo tune yani paşê wisa min ew dikir ama min İzzet Altın Meşe pir hez dikir yani demek şunda derbas bû min dîte ku yani tabii ew kes yani bi tenê nîbû îro gelek kes hene mesela hinek kes hene di salê beriya heştê taybetî jî gelek stranên Kurdî wan qelibandiya Tirkî di TRT de şixulîne ama îro di nêrî di piyasa muzîka Kurdî de herî evê ku karê pîroz dikin jî ew kesên wisa jî hene yani beriya heştê stranên Kurdî di qelibandin Tirkî ama îro jî muzîka Kurdî de mamoste ne yani kesên wisa jî hene lê dibe meriv vê yekê bizanibe eger ku em li çanda xwe li zimanê xwe li dîroka xwe xwedî dernekevin ew ê vê dîrokê têk biçe ji bo min tiştekî herî baş herî pîroz ew e ku ez wek xebatkarekî navenda çanda Mezopotamya ew jî
Sala notu yekî de wextê vebû eçûme navenda çanda Mezopotamya belkî hinek sebeb jî ew in. Eçûm Şehîd Elî Temel li ber derî bû. Ew î got te bi xêratî. Ez ketime hundirê navenda çanda Mezopotamya derketime qata yekî midî cim'etek rûniştine em jî sê heb genç bûn, sê heb ciwanên Kurd bûn ji Kocaeliya em hatibûn. Em çûne endir ji xwe re strana digotin. Dûr de koma Çiyayê, koma Azad hebû, Rotîn de hebû, yani Genim bû, Mamoste Celal bû, Şîlan bû, Bawercan bû. Gelek havalên wisa stranbêjên Kurd ku wê sazî ava kirine li wê derê bûn. Yekem car min li wê derê kulamekî dengbêjî got. Midî Rotîn de got ya yekî dijî bêje, Turan jî, Mamoste Celal jî got yekî dijî bêje. Mi yek din got yekî dijî bêje. Mi sê hev stranê dengbêjî got, ez dengbêjî belkî ew gavê jî mi sê çar zanibû. Paşê gotin kawir em derkevine jorê. Em derkevine qata jor. Eçûme qata jor mi dî wê li wê derê dibêjin ya konsey rûniştiye. Yani biborin ve konsey çawa bû yani rahmetî Apê Musa, Feqih Hüseyin Saxniç, İsmail Beşikçi, evana Hemî İbrahim Gürbüz, yani vana Filiz Oğuz, vana tev li wê derê rûniştine sazî ve biye ew jî li jorîne rotînda midî ji Apê Musa re got. Apê Musa evan xorta got ji Kocaeliya hatine. Ev her du heval şagirtin, xwendevanin, ev heval jî çaycı ye. Ji wan re gotibe çaycı me, Kocaeliya min çaycîtiyê dikire. Midî Apê Musa got dibe pirsgirêk tune ama got ev hevalê ku çaycı ye dengî gelek xweş Apê Musa. Kulamê dengbêjî dibêje. Got kabra yek ji me re jî bêje. Mi kulamê kulxorê got em yek ji wê derê jî got. Midî Apê Musa godar kir, got ka çika yeka dijî bêje xorto. Mi yeka dinê jî got min ya aram rahmetî aram Tigre heyla lêwa gidî bilbilo gotibûm. Ew stran jî di nav Farxîniya de meşhûr bû. Hemî Farxînî heyla lêwa gidî bilbilo digot. Piştî midî Apê Musa got ev sazî saziya wê ye gerek gûnindê wê saziyê xwedî derkevin, gerek hûn werin biçin. Ez nû yani di nav wî de cî digirim nav wan ew kada. Em got Apê Musa ez dixebitim eger ez nexebitim nabe. Got tamam heftê rojek were, meyê rojek were ama got ji vê saziyê ve neqet. Piştî wî jî hindî ji xwe min di vê saziyê de me gelek tişt em fêr bûn. Xwedî derketina çandê, xwedî derketina rûmeta, xwedî derketina ziman. Em li vê derê hîn bûn. Bi rastî jî gelek hevala keda wan ser me hene. Yani taybetî jî Turan temaşe dike. Turan di wê yekê de yani gelek alîkariyan kiriye ku ez îşe rast bikim yani. Ez beriya ku werim saziyê min jî muzîka populîst dixwaste bikim. Yani ez jî dixwastim ez strana bêjim herkes min naz bike û ez derkevime pêşû wisa meşhûr bibim yani. Em demek derbas bû wextê me vê saziyê û vê ehlaqî nas kire me dîte ku ev mesele ne ji bo populîzmê. Ev stran gotin ji bo vî milletê ji bo vî gelî ji parastina vê çandê ye yani. Ji ber wî jî ez gelekî kêfxweşim ku di wê saziyê de nêzî 3 sala dixebitim. Ve hatta ji me were jî em ê vî karî di van saziya de berdewam bikin. Yani belkî em bîrol xerîbiyê bin, koçberiyê bin ama ji bo me serbilindayiyekî ku em xebatkarê wan saziyan e û awan kesên ku îro ne di nava me de ne keda wan ser me heye, me wan nas kiriye. Ez wî dikarim bêjim. Gelek spas mamoste. Bi rastî demek Spas ki baş. pir xweş te diye. Demek ki pir xweş te diye bi rastî. Bi wan dengbêjê me, bi wan hunermendê me re. Mamoste ez piştî dixwazim qala strana Kurdî me berê me kir. En azê strana Kurdî di vî demê de tu çawa dibînî? Çawa ye müzik, çawa dibe müzîka Kurdî re? Yani müzika Kurdî emana navekî lê bikin bi rastî jî em nav jêr nabînin yani. Çima müzika Kurdî ji ber ku herkes müzika Kurdî nake yani. Destpêka me jî me gotibû yani armanca me em müzika Kurdî bikin, em müzika Kurdî yani biparêzin û li vî karî xwedî derkevin. Me dît em jî hinek müzikên dinê jî tevlî dikin yani. Emana bibêjin ji ber ku gelê Kurd û gelek gelên dinê bi hev re dijîn. Di rojhilata navîn an li Kurdistanê, a Sûriye ne, Suryanî hene, Keldanî hene, yani Ermenî hene.
gelek milletên dinê hene ol gora wî jî çanda wan hene evana duwan müzikê xwe da bi rastî gelek li hev tesîr girtine lê ku em dixwazin müzîka rojelatê bikin an müzîka Kurdî bikin em hinekî jî gerek em jinek ji wan evkê xwe yên ku dibêjin em populîst nêzbûnê de gerek em hinek gava paş bibêjin yani ewana bi rastî jî müzîka me dejenere dikin stranê me dejenere dikin gotinê me dejenere dikin em îro dinêrin gelek kes dertên stran dibêjin niha ez nabêjim bira kes stran nebêje kes bira müzîkê neke bira bikin muheqeq jî ew ê rojekî rêya rast bibînin ew ê bibêjin ya müzîka Kurdî ev bû me destpêkê da wisa nekir me şaş kir em îro van tişta rast bikin yani ama em îro dinêrin yani em di aliyê dibêjin ya ku Tirk dibêjin ya tüketim aliyê tinekirinê de em zêde zêde yani em zêde zêde wî karî dikin ew ye ji pêşerojê ew ji bû me ve pirskirêk yani wextê ku em îro stranên gelerî dibêjin stranên gelerî belkî dibe xwedî wî gele zêde jî kes mafê wî tune ku bipirse tu çima vê stranê vîna wê dibêjî ama sibê pêşerojê de em ê li wan strana jî bigerin çünkü em rengê wan strana digêrin gotinê wan strana digêrin müzîka wan digêrin li gorî xwe em çê dikin evana jî pirskirêkî mezin yani îro ji rewşa müzîka Kurdî li gor salên notî wana salên notî belkî hindik kes hebûn ama müzîkê de qalîtekek hebû yani tiştê ku çê dikin piçekî qalîte wê temekî Kurdî tê de bû lê em îro dinêrin tema müzîka Kurdî zêde zêde xera dibe müzîka Kurdî de tema ku em dixwazin em nabînin yani di dengbêjiyê de mesela xwedî derketina dengbêja tune xwedî derketina parastina çanda Kurdî û dengbêjiya Kurdî û müzîka Kurdî zêde nîne yani qelse li vê yekê jî sazî hinek kara dixwazin bikin ê sazî ji wexta ku ji yekê re dibe ev müzîka ku tu dikî ne rast e şaş e rêya te şaş e tu vê îşî vî newayî neke dibêje ya evana jî çavasî ji me dikin naxwazin ji xwe em vî karî bikin ji ber wî jî bi rastî em jî hîndî naxwazin ji kesan re bibêjin tu çima vî karî dikî ji ber ku li derva nîqaşa ku li me tê kirin em dinêrin ku behsa me û nebaşiyê dikin yani dibe ew ji xwe vana naylin millet pêş bixe tiştekî wisa tune em dibêjin herkes bira were müzîka Kurdî bike ama müzîka Kurdî müzîkek resen e bi salan e bi hezar salan e hatiye vê aslê bi hezar salan e jî gelek zorî û zehmetiyê jî dîtine heta nêvê rojanîne li ser wê yekê ji wextê me karekî kire jî em hinekî li ser wê yekê bisekin hinekî xwe biwestînin em çima dikin tiştê ku em dikin milletê me pê ew ê qebûl bikin an ji bo wan baştir be ne baştir be yani em alîkî da dibêjin em li hember müzîka yos dibêjin müzîka popüler an müzîkên dinê em dibêjin em li hember wan yekanin aliyê dinê de ji wextê ku em wan müzîka bikin û wê rewşê pêk bînin rewşa müzîka Kurdî jî ew gavê rewşa strana Kurdî jî wek ku te gote kulama Kurdî jî ew ê ne baş be ez bawerim pêş da hinekî daha baştir bibe yani ev lazim e eger ku em baştir nekin ew ê gel pêşerojê midalê me jî bike bêje ka hûn çi hunermendê çawan hûn çi karî dikin yani tiştê wisa heye tenê mesela stran tenê ne govend e ne dîlan e yani gelek stranê me bawekî dinê ji tê gotin ama stranê me em çin dîlana da jî dibêjin stranê ku dîlana da ne gotin jî em çin daweta da dîlana da dibêjin Belê belê mamoste gelek spas dikim ji bo vê ezê Spas baş. meqala xwe me stranê Kurdî kir em karin hevalê turan em silav dikin em karin strana wî jî re bêjin gerîbim min xerîbim ne gotin wisa dengê bike taybetî em yani silav ji wara dişînin gelê me Kanada û kesên ku penaberin li xerîbîne ji bo wan em dişînin yani strana xerîbim jî bi rastî stranekî hîndî ku di müzîka Kurdî de cîkî taybet girt yani stranekî nêzî 30 sal bê gotin û hinda nebe zor e yani ew ji ber wî jî arşîva Kurdî de cîkî taybet digire taybetî jî
yani xwediyê vê müzikê xwediyê vê stranê rahmetî Mustafa Gazî em bîrtînin di sal berê me wî hinda kir rastî ji nexweşînekî nexweş em stranê bibêjin ji bo hemî kesên ku li biyaniyê ne kesên ku li xerîbiyê ne kesên ku pena ber بله مامۆستا gelek spas. ji te durin li van çola dünya li min bûye zindan ji te durim li van çola dünya li min bûye zindan xerîbim ez xerîbim xerîbim ez xerîbim bimrim ez te nebînim yar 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 xerîbim ez evdalım xerîbim ez bêhalim ji keze bêdin alim yar gava tu tê bîra min xerîbî diçe zora min gava tu tê bîra min xerîbî diçe zora min xerîbim ez xerîbim xerîbim ez xerîbim bimrim ez te nebînim yar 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 xerîbim ez evdalım xerîbim ez bêhalim ji keze bêdin alim yar dayê bête westê wî me wek teyrên baş şikestî me dayê bête westê wî me wek teyrên baş şikestî me xerîbim ez xerîbim xerîbim ez xerîbim bimrim ez te nebînim yar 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 xerîbim ez evdalım xerîbim ez bêhalim ji keze bêdin alim yar xerîbim ez xerîbim xerîbim ez xerîbim bimrim ez te nebînim yar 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 xerîbim ez evdalım xerîbim ez bêhalim ji keze bêdin alim yar Mamaۆستا ساعت خۆش. Strana Turan bû spas Ev stran müziği bûzî. ser çawa Gelek spas, saat xweş. spas xweş sağ bin spas dikim ser sera ser çawa Mamaۆستا wek me behsa belê me belê behsa dengbêjî kir mesela ez dixwazim kesên ku bi rastî ji bo dengbêjî li Amedê em bevra dişxulîn ket dan ez dixwazim hinekî wan jî bîr bînim yani Ahmedê me digo dijital Ahmedê me Dorul Mamoste Hilmî Mamoste Celal evana wextê ku navenda çanda Dicle Firatê vebû yani di nava salê notî de heta nîro dixebitin wextê Dicle Firat vebû mesela yekem dengbêja ji kuça top kirin dengbêja anîn Dicle Firatê ew kes bûn em jî bar alîkar bûn me wek dengbêja ku îro mala dengbêja ava biyê li Amedê pêk tînin ewana hemî keda van însana bi rastî tida bû ava bûyan ji ber wî jî ez bêjim yani dengbêj di çanda Kurdî de dîroka Kurdî de cîkî taybet digire em heta ji metê em dikaribin dengbêja godar bikin em dikaribin tiştên ku gotine ewana binivîsînin jî li ser wana gelek tiştên gotin gelek senaryo gelek nivîs gelek lêstik gelek tişt dikarin pêwgerin kesên ku vî xebatê jî dikin em ji bîr nekin ez dixwazim wî bêjim gelek spas mamoste me qala dengbêjî kir Spas xweş. wî piştevî em hep bizî dengbêjî dixwazin piştevî pirsa min min negota na walahi me dîsa bixwastana mamoste bi rastî bêjim me dîsa bigotana ji te re mamoste me lebelê piştî qala müzîkê îro em zanin kî müzik hatiye gwartin müzîka elektronîkê ketiye her müzîkê bi rastî klasîk müzik teknîkê wî piştî daha nû ye tivî çawa dibînî tivî müzîkê wî teknîkê wî elektronîkê müzîkê ti çawa dibînî
evan eve müzike yani tabii ki ne ki eve bikeve nam müzika. Lê heta demekî tu vana tê bixebtînî. Ji bo muzîkê nûjen ji bo her kesî lazim in millet dixebtînin kar dikin. Yani evana karê ciwanan e zêde, zêde ciwan wan kara dîn ama tiştê ku dimîne muzîka elektronîk namîne di jiyanê de. Nakeve dîrokê. Tiştê ku dikeve dîrokê çi ye? Muzîka klasîk e. Yê ku dimîne bi salat te godar kiriye, ewana dibîne. Tiştê etnîk wextê tu bixebtî, zêde bala milletê ew dikişîne. Tiştê ku dibînin ew in yani. Em îro li cîhanê dinerin müzika ku tê godarkin, müzika ku zêde tê nasandin, müzikê etnîk in yani. Müzikê millet ne ku milleta îfade dikin yani. Müzikê populîst jî, müzikên eştera bêjim elektronîk jî herkes dikare pêk bîne. Ewana bixebtîn. Niha ez wek şexs nabêjim filan kes vî îşî vî newayê neke, ev tiştekî şaş e, ev tiştek rast e. Ez bêjim bir herkes bike yani. Tiştê ku dixwaze dimêjî de çi bira wana pêk bîne ama pêşerojê de ew vegere muheqeq vegere ciyê rast e bibêje ya min şaşî kir min van tişta kir ka ez indî vegerim stranên xwe stranên ku em dixwazin milletê me tê daye xwe îfade dikin ew kîja stranin em wana bixebtin em wana bibêjin yani. Müzîka elektronîk jî li gor demê ye yani. Çi qas pergal pêş dikevin, teknolojî pêş dikeve, li gor teknolojiyê jî ew xwe nû dike yani. Berê li stûdyê mecbûr ku em amurekî lê didin yani ji bo albûmekê em çê bikin, me gazî kîja amûrjen dikire ji bo kulamekî 4-5 saet stûdyê dima an sazê belkî 10 car lê dixist, 10 car bilû lê dixist, 10 car keman lê dixist. Em îro dibînin hemî mesele hatiye astekîdinê bi teknîkê hindî hemî tişta li mala xwe lê dixinekê ne hewce gazê dey heb kemanjê nebikin û ne hewce dey heb sazcî werin sazên grûpê komalê xinekê yani wisa bûye. Ama vana jî tema ku tu dixwazî di muzîkê de tu nagirî yani. Ewana jî nek pirsgirêk e. Lê kî dixwaze kîja muzîk bike, kî dixwaze bi çi navê stran bibêje, ew dibin tekela me de nîne. Em nikarin ji milletê re bêjin aviya neke viya bike yani. Ji ber ku milletê nekî di wê warî de birçî ye yani taybetî jî milletê Kurd. Milletê me di wê mesele de nekî birçî ne. Dixwazin em diçin Fransîza godar dikin, Fransîz muzîkê xwe etnîk pêk dînin ama em Kurda dinerin dibe muzîka pop kîja be dixwazim elektronîk ya bixebtînim yani. Cuda cuda kara pêk dînin yani. Ev ya jî yani zirarê dide muzîkê lê pêş te tê hîn bikî ku ev tiştê ku te kire jî tiştekî ne saxlem biye yani. Ev pirsgirêk hene yani. Ama em nabêjin filan kes bike neke ew girêdayî kesan e migava dinê ji got e yani em naxwazin bibêjin an viya awa ji ber ku tiştê ku em dibêjin belkî wê meselê şaş bêfehm kirin yani dibêjin ya evana ji xwe salan e nav vê xebatê de ne vî karî dikin û naxwazin em tiştekî bikin yani. Ji ber wî jî kî çawa dike ew dizane aliyê muzîkê de girêdayê wan in yani. بله بله مامۆستا بله مامۆستا ئەم هێدی تێن داویا بەرنەمای خۆ ئەم کارن stranekî dengbêjî godarî bikin û paşê peya me te bigirim û paşê em bernamaya xwe bidin girtinê dibe Serçava. Were gulê canê wez deviya teme tu ve kesên gamê tevê şweleme li min ferman rabû Vay di sarê me were gulê canê wez livya teme li min ferman rabû Vay di sarê me were gulê canê wez livya teme Nizam çawa bikim bedem û devranê
لمن حسرت كريم مالو خزانين بیانی پر زوره دردکی گرانه وره گل جانه و از لبیاتمه خریبی پر زوره دردکی گرانه وره گل جانه و از لبیاتمه های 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 Gelek spas mamoste. Gelek همی spas. ستران خمگین بون ببرن yani از چی بجیم Spas pir xweş bû. ama ez dixwazim dawiyayê finalekî yekê din bêjim yani tiştek Belê, internasyonal belkî bibe. yani gotinê we pirsê we bin ez wan ji bersiv bidim Pirsê min, vallahi pirsê min qediyan. Ema pirsê tu te dawiya qediyan belê. Ama tu xwazî stranekî bêjî, em karin goderê te ser bikin. çawa ez barim gotinê ku me got tiştên ku me got şaş neyê fehm kirin bi rastî jî Belê. tiştê ku em dibêjin hemî jî ji bu rastiya vî kariyê eger kî dixwaze hunera Kurd bike kî dixwaze karekî Kurdî bike an ev siyasetmedar dibe ev ya vêjewan dibe nivîskar dibe stranbêj dibe dengbêj dibe kî be jî eger karê ku dike ji bo milletên neke ew nagîje armanca xwe dibe em karê ku em dikin em ji bo vî milletê bikin ji ber ku hezar sale milletê me bindest e hezar sale jî ev zilma pergalê li ser vî milletî ye dibe gerek em vêya bişkinin ev ya şikandin jî di destê me de eger Kurd yekîtiya xurtir bikin yekîtiyê gav bavêjin bi hev re ew ê vê mesele çareser bibin ne ku em di alîkî de pergalê bînin li welatê xwe Kurdistanê bicî bikin û şerê birakujiyê dest pê bide nekirin evana tiştê şaş gerek em li hember vê yekê jî bisekin ji ber ku îro em dizanin pergala ku îro em lê dijîn pergala ku îro em ji riyê wê de derketine bûne penaber ew pergal hezar sale dixwaze Kurda tune bike mazlê me jî gotine yani neyarê bav û kala nabin dostê lawa em vêya baş bizanibin û li gora wî jî em xwe tev bigerin li gora wî em gav bavêjin Kurdistan welatê hemî Kurdan e Kurdistan kes nikare ji kesê re bibêje Kurdistan ciyê min e vê derê terk bikare mafê ti kesê tune ji ber ku Kurdistan welatê Kurda ye ez Kurdim her çar perçê Kurdistanê jî welatê min yani ev ya bira herkes baş bizanibe ji ber ku Kurdistan yek e Kurdistan ne çar perçe Kurdistana filan kesê Kurdistana bêvan kesê tune yani Kurdistan welatê Kurda ye her Kurd dikare li her çar perçê Kurdistanê jî bijî o wextê ez li we derê bijîm jî ez nehewciyarim ji îzin ji filan kesa bixwazim bêvan kesa bixwazim welatê min e yani û hezar sala jî şerê ku li hember van pergala tên dayînê jî ji bo vê yekê ji bo Kurdistanek aza û serbixwe ji bo vê yekê dibe em vê yekê jî baş bizanibin ji bo hemî temaşevana jî silav û rêzê xwe dişinin ji bo bername we jî em spas dikin dîsa jî mala we ve Gelek spas dikim mamoste. Gelek spas Spas her baş. bî. ser çawa Em karin stran goderkin hena û strana Sanki- dawî ez bêjim ez ê belê. strana çavbela dibêjim ji bo Turan Belê. Belê. ji ber ku em diçine bername strana dibêjim Turan dibe ya ka stranekî din ê bêje ev hinekî ji ber wî jî strana çavbela ji van dema gelekî meşhûr bû ama em bi salan ev stran dibêjin bi rastî jî tîsa jî ji bo hemî kesên ku malê xwe dane em çavbela Evet. bêjin carek sibe demaşî yar bûm çavbella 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 çav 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 giredayê destim welatê xwe dibînim
her ali dibin destaye girdayı destimin velatı xwed bînim her ali dibin destaye tu jî partîzan min jî bixwer bibe la bella çav bella çav bella çav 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 min jî bixwer bibe ber bi çiyayê xwe nêkar bikişînim girtîge min jî bixwer bibe serê çiyayê xwe nêkar bikişînim girtîge ger ez bêm kuştin bi partîzanî la bella çav bella çav bella çav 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 tu min veşêre bi her du destê xwe di axa min da tu min veşêre bi her du destê xwe di axa min da roj wê derkeve gölük bişkive la bella çav bella çav bella çav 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 ve hatin û biçin ve bêjin dem xweş be ey gula geşê ve hatin û biçin ve bêjin dem xweş be ey gula geşê ve hatin û biçin ve bêjin dem xweş be ey gula geşê ve hatın û biçim ve bêjin dem xweş be ey gula azad. Saat baş. Spas. Spas. Ma Mustafa Çava. gelek dikim. Demek ki pir xweş bû ji bo me. Ez bawer dikim îşallah pir xweş bûye. Gelek ji bo baş biraz sohbet gelek kêfxweş bûm. Spas. em zî gelek spas dikim. Dem baş dibêjim ji Set we re. çava. Set Bibînim çava em baş. ji bijin dem baş bimînî xêr û xweşî de her rojê we xweş û bextewar be. Bimînî xweşî de. Gelek spas. Gelek spas. Spas xweş. Temaşevanên hêja, îrozê em hatin bernamaya xwe dawî. Gelek spas dikin dîsa mamoste Ferqîn ra ji bo dema wî ra, ji bo axaftina wî ra, ji bo stranê wî. Ez xwazim bikim bîra we medyayê me civakî hûn ser YouTubeê, ser Instagramê hûn karin me ecibandî bikin, şopîn bikin. Ji bo nîvî ez dixwazim bêjim gelek spas ji bo we me temaşe kir. Dem baş dibêjim dîsa bimînin bi xweşiyê da.